Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 241. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de û çend dersê ji beriya wê de jî me behsa cîhadê dikira. Cîhada yanî mucadela, tekoşîn û xweîşandina, xwewestandina rêya Xwedê de û mucadela kofra de ji bo serfiraziya ehkamên Quranê bû, ji bo parastina welatê misilmana û misilmana parastin û serfiraziya misilmana mu xwe biêşîne derheqê vê de ye. Em gihabî hedîza hedîsa 1322 1322 ve an Sehl ibn Huneyf radiyallahu anhu ji Sehlê kurê Huneyf hatiye neqilkirin Xwedê ji razî be dibêje enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu weselam hûlî got Men se'elallaha teala şehadete bi sidqin kesê ji dili safî welê ji rastîn dua şehîdiyê ji Xwedê bike, ji Xwedê bixwaze, bijî ya Rebî tu min kî şehîd. Dua şehîdiyê ji Xwedê bixwaze û lê belê ji dili safî belleğehullahu menazile şuhedaî Xwedê wê bigihîne, wî bigihîne dereceyê derecên şehîda. We în mate ela fîraşî welew ku digel ku ser cihnivînê xwe jî bimire, yanî ne li herbê de bimire, ser cihnivînê xwe jî bimire, Xwedê wî bigihîne dereca şehîda. Li diliş dili safî bîje tu ya Rebî tu min bikî şehîd. Em jî vê duayê dikî. Ez vê duayê dikim û ez dibîjim ya Rebî ji dili safî tu me bikî şehîd. Tu me şehîda binivîsî înşallah. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1323 Ve an Enes radiyallahu anhu ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be qale gotiye qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu vesselam hûrî got Men talebe şehadete sadiqen u'tiyeha Kesê ji dil safî, ji sadiq û welê bi samîmî şehîdiyê bixwaze u'tiyeha Xwedê bike nasîbê wî welew lem tusîbhu welew ku heqîqeten şehîd jî nebe. Yani heqîqeten herba kafira de neyê kuştin jî Xwedê mukafata şehîdiyê bide wî. Ya Rabbî te me şiwa binivîsî. Hedîsa 1324 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be gotiye Qala Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu vesselam hûlî got Ma yecidu şehîdu minel qetlî îlla kema yecidu ehedukum min mesil qarsatî. Şehîd jan û êşa mirinê seh nake, his nake. Jan û êşa mirinê, sikirata mirinê his nake şehîd îlla kema yecidu ehedukum min mesil qarsatî. Incex çiqas seh dike, his dike, wey yehwey heşk û yek şewe jana kuncirkikê, kuncirik. Mû wê yekê kuncirikê li destê xwe yekê bide, ha, wey jana kuncirikê Inceq welî seh dike, his dike, yanî jan û îşa mirinê. Wey de ti tiştê seh nake. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun sehîh, ev hedîse Tirmizî neqil kiriye, gote hedîsek hesen e, yanî qenc e û ne zeîf e, sehîh, sehîhun sehîh e. Hedîsa 1325 Ve an Abdullah ibn Ebi Ewfa radiyallahu anhuma ji Abdullahê kurê Ebî Ewfa hate neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, dibêje enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem fî ba'di eyyamihi letî leqiye fîhal aduwe Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam herbikiya xwe de herbikiya xwe de ku rasta kafira hatî dijî kafira kirî li herbikî wê wê herba de intazara heta malet şems ma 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 heta roj çi ava ثم قام في الناس پشت اینگه ناو انسان دا رابی سخوا ناو انسان دا رابی سخوا و خطاب انسان را کرد ولی پیوی بارا گو ایها الناس گو ای مروفنا ای انساننا لا تتمنوا لقاء العدوی هیویا داخوازیا راستا راست هاتنا دجمنی نکن نبیجا آخوازی ام راستا دجمن بهتا و ما حرب کرا فلان و نخوازن لا تتمنوا لقاء العدو تمنی و داخوازیا راست راست هاتنا دجمنی دجمنی نکن. وسلوا الله العافیه. Afiyetê, selametiyê ji Xwedê bixwazin. Sulh û selametê ji Xwedê bixwazine. Lê belê feîza leqîtumuhum, lê belê wextê hûn rasta dijminî hatî, fasbîrû, êdî sebrê bikine, xwe bişidînin û sebrê bikine. We'lemû, ve bizanbin ku ennel cennete tehte zîlalis suyûf, bizanbin ku cennet li bin siha şûra de ye, bin sêhka silahî de ye. Thumma qale, piştî gihûlî dewam kir Pêxemberê Xwedê got, Allahumma munzilel kitab ve mucriyes sehab ve hazimel ehzab ihzimhum wensurna aleyhim. Got çi? Got, Allahumma, ya Xwedayê me, munzilel kitab, ew ê ku kitab daye xistî, yanî kitab nazil kirî, Quran, ew zatê ku, ew Xwedayê ku kitab nazil kirî, ve mucriyes sehab, ew ê ku ewra rê têxe, ewra rê têxe, ji derkê bi derkê ewra, ve hazimel ehzab, ew ê ku leşkerên dijmin, ew ê ku bi kirîn koalîsyon, xwe dayî hev, xwe kirîn kom, ti ey ew zatê ku, ew Xwedayê ku wa bilav dike, wa dişkêne, wa mexlûb dike, Ihzimhum, wa bişkêne ya Rabbî, wensurna aleyhim, me muzaffer bike ser wa, alîkariya me bike ser wa û me keysê me ji wa bîne ya Rabbî. Kê qeyd kiriye? Belê muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 1326 Ve an Sehl ibn Sa'd radiyallahu anhu dîsa ji Sehlê kurê Sa'd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be qale qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûrî got Sintanî la tureddanî di dua hene nayên redkirin yanî Xwedê qebîl dike Xwedê red nake ew qellema tureddanî wehû te nadîren kêm kêm caro bên redkirin di dua hene nayên redkirin yan jî rîwayetek dido kêm kêm bê redkirin çi diştin ev dua Edduau inde nîda Ew dua li ber bangê re, wextê ku mela bang dide, hingê mo dua bike, Ve indel be'sî hîne yulhîmû ba'duhum ba'dan û ew dua nav herba kofra de, wextê mo nê wextê ku mo misilman û kofir tekê li hev bîne, herb dijwar bûye û herb germ bûye, ha ew dua hingê bê kirin, Xwedê wê red nake, Xwedê mutleqa wê qebîl dike. Rewahu Ebû Dawud. Bi bi belê bi îsnadin sehîh. Ev hedîsa Ebû Dawud bi senedek sehîh neqil kiriye. Xwedê jî razî be. Hedîsa 1327 Ve an Enes radiyallahu anhu ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be qale gotiye Kana Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê îza xeza wextê biça herba kofra wextê biça sefera leşkerî eskerî qale hûrî gota Allahümme ente adudî ve nasîrî bîke ehûlû ve bîke esûlû ve bîke uqatîlû Got, Ya Rabbî, ente adudî, pişta min tu wî, yanî milê min ê, yanî pişta min tu wî, quweta min tu wî, ve nasîrî, alîkarê min tu wî, bîke ehûlû, e bi te digerîme, e bi te manewrê, manewrayê dikime, dûra kofra têm çime. Ev bi te tê me diçim, we bî ke esûl û ev bi te bi quweta te û izna te bi quweta te hicûmê didin ser ha şîroşê şoreşê şoreşê dikim ser kofra yanî hicûmê didim ser kofra we bî ke uqatîlû e bi te bi quweta te herbê dikime şer dikime ya Rabbî te hoş me hebe û min muhafize bike, alîkariya min bike, mana wê ev e. Rewahu Ebû Dawud we Tirmizî, ev hedîsa Ebû Dawud û Tirmizî neqil kirine, we qale hedîsun hesenun, Tirmizî gotiye hedîsek hesen e, qenc e, rind e, ne zeîf e yanî. Hedîsa 1328 We an Ebî Mûsa radiyallahu anhu, ji Ebû Mûse, Ebû Mûsa Eş'erî, hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, dibêje, Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxember aleyhi salatu weselam, kane îza xafe qewmen, wextê ku ji qewmkê bitirsa, yanî ji şerrê wa, ji neqenciya wa, ji xirabiya wa, ji quweta wa bi xof bikira, bitirsiya, hûrî, qale hûrî digota, Allahümme inna nec'aluke fî nuhûrîhim we ne'ûzû bike mîn şurûrîhim. Ya Rabbî em te em wa disporî te. Ya Rabbî em wa disporî te, em wa hewaleyî te dikî. We ne'ûzû bike min şurûrîhim, em xwe hevza xwe dikî bi te şerrê va, ji xiraviya va û neqenciya va, ji tehlûka va em xwe diparêzî bi te. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîh. Ev hedîsa Ebû Dawud neqil kiriye bi senedek sehîh. Ve an Îbnî Umer, hedîsa 1329. Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhuma. Ji Îbn Umer hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, dibêje, Enne Resûlallahi sallallahu aleyhi we selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, El xeylu me'qûdun fî newasîhel xeyru îla yewmil qiyame. Heçke hesp, hesp tinîne, heçke hesp e, Xwedê heta roja qiyametê xêr û bereket perçem, perçema wî va, yanî bi biskê wî va, perçema wî va, gulya wî va girê daye. Heçke hesp e, heta roja qiyametê Xwedê xêr û bereket bi pirça wî va, bi gulya wî va girê daye. Yanî heta roja qiyametê divê cîhad bê kirin, mucadele bê kirin, xêr û bereket û zafer û izzet û şeref li cîhadê daye. Yanî mana wê ev e. Zemanê me de manê wê êdî hesp naçin herbê, çi diçine? Em jî tank diçine û top diçine û tiştê hûlî yanî ew jî dewsa dewsa hesp digirin. Yanî xêr û bereket bi wova jî girêdayî ye. Pêxemberê xwe hepû jî dibîjin me çi? Bîjin xwe bişidînin, bîjin silahê xwe pey bînin, bîjin xwe amade bikine û firsetê nedin dijmin. Me hepû jî dibîjin me çi? Em we nakî em bijî dijmin qirka me siwar be, pişta me siwar be, ûlkê me siwar be, me me zarokê me dikuje, namîsa me paymal dike. Pêxemberê Xwedê hapû çi şîret li me bike? Belê hedîsa 1330 Ve an Urwetel Bariqî radiyallahu anhu ji Urweyê Bariqî hatiye neqilkirin dibêje enne nebîye qal dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam hûlî got El xeylu me'qûdun fî newasîhel xeyru îla yewmil qiyame. Heçk eynê û hedîsa ji beriya wê heçke hesp e xêr heta roja qiyametê girêdayî ye bi gulya wî va, gulya hesp va. El ecru wel mexnemu. Ev jî xeyr çi ye? Xeyr çi ye? Xêr û bereket yanî mukafat, mukafata manemî wel mexnemu zengînî û xenîmet. Zengînî û xenîmet Xwedê girêdaye parçem û gulya hespî va. Muttefequn aleyh, Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Xwişk û birayên delal, bila li vê de bisekine, heta dersê qiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.